Em ê herin Enqere bimînîn. Ser vê mijarê nakokiyên di navbera ya CHP'ê de me mêvanek heye ew jî Noman Baktaş şirovekarê siyasî û her wisa jî serokê kompanya rapirsiyê ya Pirs û nakokiyên di navbera CHP'ê de. Berêz Noman tu gelekî bi xêr bî. Ev nakokiyên di navbera CHP'ê de çareseriya wê çi ye? Çawa dihên çareserkirin? Sabun. CHP pênc-şeş mehê din nayê bibe du perçe. Kiliçdaroğlu di herbirina qurultayê de kes Îmamoğlu nikare wînakî ew bike. Texmîna ku ez dikim CHP pêşiya seçimê bibe du perçe, Îmamoğlu ê partiyê kadina çêbike. Ev partî û Îyî Partî yanî Meral Akşener ê bi hev re têkevine seçimê û weke ku ez dibînim ê tev jî qeyb bikin vê seçimê. Wisa xuyanî dike. Belê. Kesî ba Kiliçdaroglu nemaye. Baş e. Elewî tenê mane. Kurmanca jî xwe jê dûr kir. Ew nakokî di çawa bihên bihên çareserkirin? Ümit Özdağ kurmanc jî xwe dûr kir. Kerem ke. Ew nakokiyê di navbera her du la de û ev ev hebeşiya di navbera wan de çêbû bûne du beş. Di çawa bihên çareserkirin? Bi nerîna te. Wele îşê wan eka sav xelet e ji te re bêjim. Yanî ev Kiliçdaroglu îro dîsa Şêx Îmamoğlu îro di civîna belê de başxanê serokatiya belê başxaniya de xeber da. Li wê derkê jî ew kê mezin derbas bûn. Hê basin tam medya pê nehisiyaye. Weke ku ez texmîn dikim pênc-şeş rojî dina ji CHP dev ji CHP berdin wisa xweyîn dike. Bi hev re berdewam nakin yanî. Belê. Hêja Baktaş tu gelek bi xêratî. Kurmanciya min ne baş e bes hewl didim. Yanî civîna ku Ekrem Îmamoglû li ser Zoomê pêk anîne tê çawa çi watayê? Çi zilamê baş hene CHP de Îmamoglû teva aliyê aliyê xwe. Yanî zilamê Kiliçdaroglû axle bî çûne ba Îmamoglû û bi dizîka çûne balê. Ev civîna zomê ku derneketana ji xwe haya kesekî jê tune bû. Teva teva dev ji Kiliçdaroglû berdaye wisa xwenî dike. Ema nuqteyek heye ez wê jî bêjim. Belediye Başkaniyê vêka helhazir xeynî Kiliçdaroglû Tev alî şey xeyna Îmamoğlu, tev alî Kiliçdaroğlu ne. Belediye Başkanı nêzîkî Kiliçdaroğlu ne. Îmamoğlu û ev va civîna ku zome de kirine ew jî tev hevalê Îmamoğlu ne. Ez dîsa ez wisa dibêjim muhalefet yanî partiya CHP bibe du perçe û her li Tirkiyê jî seçim xilas bû muhalefet nemaye Tirkiyê de. Bi qarşî Erdogan hem belediyê de hem di seçimê de kes ew kare qezenc bike Tirkiye. Ez wisa xwe dikim. Kurmanca jî qeyb kir, CHP jî qeyb kir. Baş. Berêz Noman dê rojên bihêtina kongireyekê mezinê CHP'ê heye. Çi tête çaverêkirin di nava CHP'ê de di vî kongireyê mezinê CHP'ê de? Erê. Kongra mezin CHP de ê Kiliçdaroğlu qezenc bike. Çimkî ewka tizika CHP û delege CHP nîvê waneka zêdetir Elewî ne. Bela ku Elewî ne waneka jî Kiliçdaroğlu çi jî bike ê raya xwe bidine Kiliçdaroğlu. Îmamoğlu bi qurultayê nikare qezenc bike. Weke ku ez texmîn dikim piştî qurultayê CHP bela bibe. Wisa xwînê dike dîsa. Zor baş e. Li şûna Kiliçdaroglu kê heye dikare bibe serokê CHP'ê? En ê baş dîsa Îmamoğlu ye veke ew xwînê dike. Dû re jî Ozgur Ozer. Ozgur Ozer arawînakî kurmanca jê ye, arawî eleweyê jê ye. Zilamekî demokrat e li gora ewka, li gora adayetina. Belkî Ozgur Ozer jî bibe aday. Vêga di ew ka wê de jî Sarıgül derket, texmîna ku ez dikim Sarıgül jî ji bo Belediye Başkantiya Îstenbolê ê wînakî bikine aday û ser xwînê dike. Birêz Noman Baktaş, Şirovekarê Siyasî û Serokê Kompanya Rapirsiyê ji Enqere digel me bûyî, gelekî spas. Spas.